Hebû tunebû. Carek ji caran rehme li dê û bavê guhdaran. Bi tevî derî û cîranan, bi tevî pepûk û xizanan, bi tevî rêwî û koçberan, bi tevî sîwî û bêmalan, bi tevî birçî û nexweşan, bi tevî mişkin li dîwaran. Hema hema her çîrokbêjekî çîroka xwe bi van gotinan dest pê dike. Ferq nake ew ê behsa kîjan kes û bûyer di kîjan salê de li kîjan cihî bike. Ew me hişyar dike baş guhdar bikin da ku hûn ê bikaribin tiştên rast û şaş yên baş û xirab ji hevdu derxînin. Em dikarin wateya koka peyvê çîrok wekî gotûbêjek piçûk an jî derewekî piçûk jî şirove bikin. Çîrok bi şêwazên cûr bi cûr tên parvekirin. Hinek bi şêwaza vegotinê an jî helbest. Hinek bi awazên stran û dengbêjî. Hinek çîrok hene ji bo razana zarokan tê vegotin. Hinek jî dema kombûyînên zivistanê li dora sobê an jî dema şevbihêrkên dengbêja de tê gotin. Di awazên payîzok û heyranokan de jin hestên demsalên payîz û biharê, êş û kêfxweşiyên xwe yên dîrokî û hemdemî, yên civakî û ferdî vedibêjin. Carna çîrokên kevnar ji nû ve tên şirovekirin li gorî bûyer û hestên demê. Lê bi tevahiya wan çîrokan ve hem zarok hem jî mezinan gelek zanînên derbarê jiyan û civakê de, gelek peyv, biwêj û gotinên pêşiyan fêr dibin. Dibe ku bûyerên di çîrokê de tên qalkirin bi vê rengî pêk hatibin an jî pêk nehatibin. Ya giring ew e ku her kes çi dewlemend be çi feqîr be, wateyekî rast bide peyam û cewhera çîrokê. Çîrokên ajalan behsa lehengên weke marê reş, bozê rewan, mişkê kor, Şêr, teyrê sîmir û kebên qaqaba dikin. Her wiha çîrokên wekî gur û rovî an jî beranê qer û beranê qerqaş behsa têkoşîna navbera tarîtî û ronahiyê, navbera qencî û xerabiyê dikin. Her ajal dibe remza taybetmendiyekî cuda yê mirovan, yê ku an hêjayî pesindan e an jî rexnekirinê ye. Çîrokên pêkenok hene ku dibin kenandin û fikrandin. Çîrokbêjên hostayî çîrokên xwe yên dirêj û rengîn di kêliyên herî bi tirs û bi kelecan de disekinin, da ku êvara paşîn berdewam bikin. Wan bi rêzê çîrokan daîmî baldariya guhdarvanên xwe diparêzin, wan efsûn dikin û teşwîqê fikrandinê dikin. Van çîrokan li welatê heft ezmanên jorîn, an jî heft tebeqeyên li binê erdê diqewimin û behsa serboriyên perî, cin, pîrhevok, dêva heftserî, beqînasan an jî şehmeranan dikin. Bi rêya van çîrokan, di xeyalê guhdarvanan de bajarê dewlemend û bi hizûr li ser 24 stûnên ji tîrêjên rojê ava dibin wekî bajarê Muxribiyan di destana Memê Alan de. Tê îdiakirin ku li vê bajarê 500 malbatên Cihû, 500 malbatê Xiristiyanên Ermenî, 500 malbatê Xiristiyanên Asûrî, 500 malbatên Kurdên Êzidî, 500 malbatên Kurdên Misilman û 500 malbatên Kurdên Elewî bi hev re dijiyan. Ev çîrok bingeha dîrokî ya netewa demokratîk ji me re rave dike. Em dikarin bibînin ku remiz û xisletên çîrokên xeyal û ajalan beşek rastiya jiyan û civakê diteyisîne. Çîrokbêj gelek car bi zimanekî mecazî neheqiyên li welat û civaka xwe rexne kirine. Wiha ew jiyan û giyana xwe li hemberî êrişên dijwar ên deselatdarî û mêtîngeran parastine. Cureyekî dîn a çîrokan rasterast li bin bandora bûyer, serdem û kesayetên dîrokî derdikevin holê. Ew çîrokên rasteqîn in. Ew şêwazekî girîngiya dîrokê devkî ne. Ruxmî ku her çîrokbêj ango nifşên çîrokbêjan li gorê serpêhatiya zanîn û hêza xwe yan şîrovekirin hinek tiştan li ser zêde dikin, bûyer, dem, cihê war û lehengiyan van çîrokan rastiyan an jî nêzê rastiyan in. Gelek ji van çîrokan behsa têkilî, nakokî û têkoşînên navbera kesên dewlemend û xizan, serdest û bindest, navbera kesên ji eşîr, netew û baweriyên cuda dikin. Piraniya wan lêpirsîna têgihînên edalet û exlaqa civakê dikin û lehengiya Egîd û Gulîmoran ku li dijî neheqî, zilm û zordariyê rabûne destnîşan dikin. Di nav wan de bi sedan çîrokên evîn û dilêşê hene. Mem û Zîn, Xezal û Teyar, Salihê Naso, Ferhad û Şêrîn, Siyabend û Xecê, Zerga û Mihemedê Seyd Axa, Salih û Nûrê, Metran Îsa, Kêz Xatûn, Binevşa Narîn û Cembelî an jî Derwêşê Evdî û Edûlê. Vana dibin çend mînakên van çîrokan. Ev çîrok xwedî wateyên kûr ên sosyolojîk û dîrokî ne. Ew rastiya zayendperestiya civakê û feraseta namûsê yê jinê dîlgirtiye rave dikin. Tevî vê yekê herî yek ji van çîrokan qalê lêgerîna hezkirinê û azadiyê dike. Çîroka Şahmeranê ya ku bi gelek şiroveyên cuda tê vegotin, me hişyar dike ku di rastiya dinyaya me de hezkirin bi hêsanî çênabe, wêrekî û dilsozî jê re divê. Wêneya Şahmeranê ya rengîn ku dîwarên gelek malan heta îro dixemilîne jî, girîngiya dilsozî û rastfêhmkirina sirriyeta jiyanê tîne bîra me. Çîroka Derwêşê Evdî ya Egîd û Edûlê ye ya Gulîmora yek ji wan tekoşîna mezin ji bo xwegihandina evîn û parastina welat vedibêje. Rêberê Gelê Kurd Birêz Abdullah Ocalan li ber van çîrokan gelekî nirxandinê siyasî û civakî li ser rastiya Kurdan pêşxistiye. Ew bal dikişîne ku di bin şertên dagirkeriyê de evînekî azad ne gengaz e. Di serî de wî fikrên xwe yên di warê xeteriya qirkirinên li ser gelê Êzîdî li Şingalê de hîna beriya komkujiya DAIŞ'ê ya ku di sisê tebaxê 2014 yan de aniye ziman. Destana Derwêşê Evdî di şexsê Edûlê de berxwedana hêvî jî birî ya him êzidiyên dawî û him jî di şexsê wan de kurdîtiya li dijî asîmîlasyon û îmhayê hewl dide li ser piyan bimîne îfade dikir. Derwêşê Evdî nûnerê dawî yê vê rewresmê ye. Derwêş ji hespê dikeve û birîndar dibe. Ya rastî, ev ketin û birîndarbûyîna dîrok û civakbûnê ye. Mirina hêdî hêdî ya derwêşê birîndar li ser zimanê Edûlê dibe vegotinek wisa ku bi hêsanî têrê dike dîrokek hezar salan û rewresmeke gelek a herî kevn îfade bike. Rêber Apo bi şiroveyên derbarê çîroka Derwêşê Evdî de gelê Kurd û hevalên xwe hişyar kir da ku ji bo parastina Şengalê seferber bibin. Ev mînak diyar dike ku naskirina heqîqetên dîrokî yên di çîrokan de veşartî ne. Hêza parastin û afirandina siberojê jî dide me. Rastiya çîrokên Gulîmor û Egîdan di roja îro de di kesayeta hevalên wekî Bêrîvan, Bêrîtan û Zîlanan, wekî Egîd, Mezlûm û Dilşêran de bi têkoşîna azadiya jin û civaka Kurdistanê didome. Çîrok û stranên berê li ser şerên eşîran dihatin gotin. Îro dibin stranên şoreş û şehîdan. Ne tesaduf e ku peyva çîrok û dîrok her du peyvekî mê ne û dişibin hev. Em dikarin bêjin ku çîrok û dîrok xwişkên hev in. Ji destpêka jiyana mirovahiyê çîrok û dîrok bi hev re mezin bûne. Paşê jin û dayik ziman afirandine, serpêhatî, hişyarî û şîretên xwe di çîrokê xwe de bi civak û zarokê xwe re parve kirine. Her ku temenê dîroka mirovahiyê dirêjtir bûye, çîrokên cûr be cûr di heman civakên cîhanê de zêdetir bûne. Her yek eynikekî dewlemendiya çand, hest, Aqil, hafîze, bîr û bawerbûyîna vê civakê ye. Çîrok, piranî navbera jiyana dema borî û jiyana îro ava dike û pê re riya siberojekî nîşaneya me dide. Vê carê ka em berê xwe bidin kolanan bi hev re guhdar bikin. Çîroka herî zêde we bihîstiye kîjan e ye gelo? Bi piranî çîrokên evînî bîn wekî Mem û Zîn, Siyebend û Xecê û piranî Kolpûrî me jî piranî vê van çîrokan ji misal me re digotin. Çîrokên cem Kolpîrî me jî hebîn misal me re digotin. Çîrokên wekî Kolpîrê hebî meselen însanên ku di gund de çawa jiyan dikirin ew çêrûk jî hebîn Ferhad û Şêrîn hebî yanî piranî vê çêrûk nabînî yanî pir çêrûkên kurdî hene. Çîrok pir me bîstine me çîrokê Memûzên bîstiyeyî Dewrîşê Ebdîn û Edûlê çîrok pir me re hewl didan heta ku tê bîrê me pîrkê me dihat cem me. Hêvanê em gî dorê pîrkê xwe rû diniştin û me re çîrok hewl dida û çîrok jî gî nesîhet bûn yanê wekî dibe berdî çîrok pîrkê me me re hewl dida digot hele min re bên we çi jê fehm kiriye yanê heta hew pirsa me dikir û xwe em qala çîroka kin yanê tiştî heqîqet çêbûye bes hinko nikonî binefsandana çîrokê yê me kurda ê bûyê kilam ê bûye ew Wekî dibê tim doyî kolik pîrik me re diftilînin manî çîrokê me û hewê me hindo nebin. Pirsîniya dikin ji bo çêrokan. Yanî bi rastî çêrokê demê em zaroktiya xwe de Kalkê dayika min hebû. Yanî wextê ez dibêm eva ji cû de emrê wî sed sal bû. 115 sal çû rehmetê. Rastî hew wextê çêrok jî digotin ser Derwîşê Ebdî stran û axaftin dikirin. Yanî heya nihanî wextê carna em pê çêrê dibinê hew Hestê me wexta dibê digot pir yanî em pê tesîr jî dibûn. Em biçûçik bûn me pir li ber dida. Yanî wek Derwîşê Evdê Mem û Zîn bû. Yanî wextê çêrokê Mem û Zîn digot yanî bi rastî bi axaftin gotin û stran bi hevdu re helbestê ew ye. Yanî bi rastî demê wextê dibên wê hîngê û heya nihanî ti carî ji bîra me re nare. Ferhat û Şêrînê bî û Mem û Zîn bî yanî dîroka me Kurda de û Siyomend û Xecê bî û Ferhat û Şêrînê bî hev bî me pêwîst dibîn û Cebelê kurê Mîrê Hekarî bî hev bî. Ji bo Kurdan çima ewqaskî çîrok girîng e? Jixwe zaten demê ku çîrokê misan dibêjin jixwe piranî çîrok rastî bîn yanî taybet meselen çîrokên evînî meselen yê Mem û Zînê di wê demê de jî êdî niha meselen di vê demê de niha em tê de piranî wekî jiyanekî rast wekî hevjiyan wekî Jiyanekî Mam û Zînê jiyan dikin. Hezkirinekî rast jiyan dikin. Yanî wek bandorekî dema di dêrokê de tê em tê bîstin û em dêrokê de em nas dikin di vê demê de jî wek girîngî ser mirovan tê kirin. Bandor dibin yanî pê. Xwe çîrok gunda ê kurda xwe te em dibînin çîrok xêre giring e xwe ser esasê me deyn dike heyatî kurda berê çû êrmîş dikirin çû heyat diqedandin çi dihatin sêri hew çîrokana em jê nesîheta digirin û em pê wekî dibê fêr dibin em hên qiçikî xwe jî wa çîroko berdielmînin. Çêrok giring e çima em wek dibê em tarîxa xwe nas dikin. Tiştê dibîne li ser wek em dibên hîro wê hezkirinik çê tê çêkirin topbînik çê dibe wextê demê wê topbîna çê dibe. Hîro wê çêroka tarîxa wê heye. Pirsgirêk çê dibûn wek hinekî mera dibînê wek qumsî be ku mem û zîn meselen çiqas hezkirin çê dibe. Hîro demê em dibên wê hezkirin wexta çê dibe hîro însanî hîro nexêrxwaz dixwazê xera bike. Ne ama em dinirin hîro çêroka me jî bi rastî vê çêroka me heya nihanî jî derbas dibe di vê înî Çê dibe pêlanê werin serê me çê dibin em jî hinkî wê tiştna em parve dikin bi xwe re. Em dibin em ê hezkirina xwe ji vê şoreşê re bikin. Ji ber wê însanî xerab bila tim halê xwe bimînin. Yanî em naxwazibin di nav me de bimînê. Em hinikî wê tiştî em tînin bîra xwe. Em dibin em ê hinikî jî berxdanî bikin. Muqaweme bikin. Ji ber tarîx ji me re çêbûye hinikî însanî nexêrxwaz dixwazin tim însanî hezkirî hevdi tobîna we malbat wek xêrxwazek were çêkirin em ji ber wê hinikî dibên em gerekê her wext kurd em hinikî li çêrokê xwe li axaftinê xwe hinikî dewam bikin. Tarîxek tê de heye, tê de veşartiye. Ez vê zanim. Di xebatê jineolojiyê de çîrok weke çavkaniyekî giringiya çand û dîroka devkî dinirxînin. Gava ku em çîrokên kevnar bi baldarî guhdar bikin, em dikarin jiyan, hest û ramanên jinan, pirsgirêk, berxwedanê û hêviyên civakên yên serdema cûda bibihîsin. Dema em navbera çîrokan bi serdem û cihên derdikevin, Vana vê giringiyê şirove bikin, em dikarin gelekî aliyên heqîqetê ronî bikin. Niha jî em berê xwe bidin dayikan, ka em binêrin dayikan kîjan çîrokê me re bibêjin. Îşev em ê ji we re çêrokekê bêjin. Çêrok jî bi navê Şehmeran û Cîmî Sap. Dibên dibên çi hebî û çi tune bî. Sê sê kes bi hevdu re got em ê herin li zêro bigerin ji ber ku halê wan zeîf bî, perê wan tune bîn got em ê herin li şûnwara li zêro bigerin. Bi hevdu re bûn yek û bi rê ketin çûn. Çûn çûn rast bîrekê hatin got ekî di vê bîrê de tiştin heye yanê gerek em ser îçî vê bîrê sekin. Ji ber ku demê tiştik dihat serê wê miletî tiştê xwe dikirin bîra vedişortin û diçûn. Digot em vê bîrê sekin. Gotin ka kî yê av bike? Yanî kî yê xwe berdê bîrê? Cîmî Sap got ez ê xwe berdime. Kendir navê wê girê dan û berdan bîrê. Dema berdan bîrê tiştinî xweş di wderê de dî û zaten da hevalê xwe. Da her du hevalê xwe, her du hevalê wan jî piştî ku tişt giştik birin got kanî em vî di vir de bêlin em ê vê tiştê ji xwe re bibin yanê em ê kanibin cê fêdeyên pir bibînin em nedin wî. Hevalê xwe li şûn xwe hiştin kêndir kirin îçê bîrê û hevalê xwe li şûn xwe hiştin çûn. Ev cêmî sap di wî derê de ma heya hêvarî dinya reş bû, tarî bû, nikanî derketa jî ji bîrê. Sekir rûnîk heye. Yanî rûnîkî pir biçûk bî jî ku ez di vê rûniyê ez ê bikulim ku ez 40 pişt vê rûniyê heye ez kanim belkî yanî bi rûyê dinê kevim. Kûlo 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 piştî demekê rastî wek bajarekî mehra hat. Ew bajar bajarê mehra jî hemî mehr tê de hebîn gotin em ê te bigirin. Girtin jî got em ê te bixin. Şehmeran got na got bihêlin. Piştî çêrokê xwe ji re hewl da. Got îşte zatin yanî mirov hana xwedî li hevalî xwe dernakeve ve em ê xwedî li te derkevin. Li derê doma Piştre jî hezkirin navberê Şehmeran û Cîmîsab de çêbû. Pir ji hev dihez dikirin. Got ez ê li viderê bim, ez ti carî narim rûyê dinê, ez ê li viderê li cem we jiyan bikim ji bo ku ez bi te re bim yanê. Got temam tê bi me re bê. Zaten ji pir ji hev dihez kirin. Pir ji hev dihez kirin, demek çû, sal çûn, mehe çûn. Ê zaten Cîmîsab bîriya malbata xwe kir, bîriya hevalê xwe kir, bîriya yanê cû warê xwe kir got ez dixwazim carekê herim wan bibînim. Şahmaran got erê got min min zanî yanê însan Xwedî li sozê xwe dernakevin. Te sozek dabî te gotibî ez ê li bideribim lê ti carî em dizanin çênabe hev tişta. Ji ber wê jî li ber ket got ez ê te bişînim lê ema tê ne cî me hewil nedê. Dema çû malê ciyê wê hewil neda yanî qe negot ez çûbîm ku ez Yani çîroka xwe hewil neda ji malbatê re, ji keskî re hewil neda. Lê demek çû, zemanek çû padşê wê wê welatî nexweş bî. Vê re gotin wê çiqas derman li xwe kir pê çênebî. Gotin şehmeran heye heger hûn mêjiyê wê wînin hewa bixwe, padşa bixwe wê çê bibe. Emir eskerê xwe kir got Allah leşkerê xwe gişti kirin tevgerê got gerek wîn şehmeran bigirin û wînin werin gerek ez mêjî wê bixwim gerek ez kanibim jiyan bikim ez ji vê nexweşiyê xelas bim. Dema dema çûn geriyan geriyan ê nizanin yanê ciyê wê jî nizanin. Yekî jê re gotibî heger hûn kê zanibin kî çûyî cem şehmeran Winê avê lê kin, cismî wê we av lê kir wek masiya wî û qalix di ser re çû wekî masiya. Winê zanibin hew çûye cem Şehmeranê. Wê demê winê wî bigirin ew ê ji we re hewl dê. Çiqas gund hebîn, bajar hebîn milet kom kirin û av li giya kirin. Av li giya kirin ti kes wa nebî. Çûn gundê Cîmîsab. Çûn û derê miletê wirgî kom kirin, dîsa av lê kirin yek bi yek av lê kirin. Giştin cem cîmî sab li dema av li wî kirin cismê wî wanokî bî. Wekî işte masiya bî wana xaliq pîlik pê ketin. Got demek te zanê. Pir li ber xwe da got ez nizanim filan got na xel di bidere de bêlî ye tu çûyê cem. Piştre cihê wê ji re hewil da. Cihê wê ji re hewil da ê şehmeran çûn geriyan dîn cihê wê dîn û girtin hanîn hatin. Dema girtin hanîn hatin got berî win min dikujin min zanî wê tiştek hana çêbibe lê berî win min dikujin sê şert min hene. Got çi ne ew şertê te? Got dibe ku serî min hûn pê din padşe ji bo nexweşiyê xwe çêbibe û win sîngê min jî hûn pê din wezîr ji ber ku zanînî wî pir bibe, zanebûnî wî pir bibe, kanibe gel bi rê ve bibe, gelê xwe bi zanebîn bi rê ve bibe û winê dûvê min jî pê din Cîmî Sap. Ew jî bê mirine. Got erê em ê wisa bikin, soz danê dema seri dan pêçe paşe derhal pê mir. Û sîng dema sîng dan wezîr fe'len zanebûn çêbû li cem wî ji gelê xwe hez kir, xwest gelê xwe bi zanebûn birêve bibe. Û dûv jî dan cîmîsab ew jî bê mirine. Dema wê dûvê li cem wî hebe ew ya jî bixwe ew namire. Niha em dibên piştî çêrokê me jî xelas dibe zatê em dibên sê sêv tên ji ezmana yek a Fatmê yek a xidanî çêrokê yek jî a çêrokê dibêje. Li vi derê em çêroka xwe bi dawî dikin em ê carek din şevek din çêrokek nî din ji we re hewal bidin. Ji xwe em dixwazin hin mijarê mîtolojiya çêroka em hin tişta tê de şîrove bikin. Yanî niha demê em dibêjin çêrok ji xwe çêrok yanî tiştê ku em bêjin bi hezar sala ku derketî ku hatî gotin em dikarin bêjin vê re çêrok tê gotin. Heman demê de em mîtolojiyê jê re dibêjin. Lê ema di demê re yani dem demê sala derbas bûye ev çêrokna hêdî hêdî ji ji nav civakê derdikevin. Yani çawa derdikevin vê çêrokna? Yani em dikarin bêjin dema ku ol û zanist bi pêş ket hêştin rûlê vê çêrokna di nav civakê de hêdî hêdî rabe. Yani gotin işte tiştek xeyalî ye, ustûra ye, tiştek bi vî rengî ye. Demê ol û zanist pêş ket hêştin vê tişta çêbibe. Yani hêdî hêdî ji nav civakê rakirin. Lê ema em wek navendê jineolojî yanî em hewl didin her waneyek xwe de em misolojî em vedikin, em hin çêroka tê de dibêjin. Yanî çêroka em pir dibêjin ema yek ji wê çêrokna Şahmîran e. Yanî ji xwe Şahmîran diyar e nîvî wê jin e ya din jî nîvî wê din jî mar e. Ji xwe Şahmîran weke jinek pir xweşik di dinyayê de tê naskirin. Yanî di dinyayê de xweşikbûna wê de tu kes nîne ji ber jinek pir xweşik bû. Zatir ji xwe çêroka Şahmîran jî heye. Mesela em bêjin çêroka Şahmîran ji bo çi mesela em çi armancê yê jî em çi netîce em ji wê çêrokê digirin em dikarin wê tiştî jî parve bikin. Yanî em jî dixwazin herî zêde em vê çêrokê belav bikin, şîrovekirinê wê jî belav bikin. Yanî em dikarin bêjin Şahmîran hin tiştên wê taybet hene em dixwazin wan jî parve bikin. Yanî em bêjin qûçên Şahmîran diyariyên wê hene. Mesela em bên diyariyê wê çi ye? Diyariyê wê ji bo bereketê ye, ji bo qudretê ye. Yanî ji ber vê yekê di her malê Kurd de yanî zaten ji xwe çîrokên Kurdayetiyê de ye. Yanî her malê Kurd de sûretek Şehmîran waneyek Şehmîran heye. Yanî malê ku sûretên Şehmîran lê hene wê mala diyarî bawerî, hêzbûn yanî malek ji xwe bawer e. Yani ji ber Şehmîran bi xwe jinik bawer bû ji xwe jinik bi hêz bû. Li ser wê esasê yani em dikarin bêjin her malekê de wêneyê Şehmîran heye. Diyarî hêzbûnê ye. Yanî ji ber vê her mal malekê de hev tişta heye. Yanî niha em bêjin armancê me wek jineolojî çima em dixwazin vê çêrokina parve bikin. Ji xwe yanî yanî diyar e. Yani tiştî ku me gotî bi hezar sala derbas bûye demê ku tê windakirin em dixwazin ji nû de vegerînin. Em dixwazin em heqîqetê hin tişta rastiyê hin tişta derxînin holê. Yanî civak ji nû de nas bike. Yanî erê em bêjin misolojîya ye, em bêjin çêrok e lê em û biriyê vê çêrokina em pir netîce derdixin. Yanî em dikarin bêjin taybetmendiyê Şahmîranê de jî pir tişt hebî. Yanî jinik hêz bî, jinik zane bî, jinik pêşketî bî. Fevê tiştine em dixwazin di hundir dersê xwe de parve bikin. Ji ber her tiştê jî civakê de jî belav bibe. Yanî ji xwe di çêroka Şahmîran de jî em dikarin bêjin serî wê, nîvê wê, dawiyê wê, dûvê wê tê çi wateyê. Yanî serî wê ji bo bibe derman ji qiral re, qiral ji ber pê nemrê serî wê pê dinê. Nîvê wê jî ji bo bibe zanebûn, ew jî hakîm bibe. Dûvê wê jî pê din cemîsab ji bo ku cemîsab bimrê. Yanî li ser vê esasî tê şîrovekirin. Lê ema ne bi vî rengî ye. Em dikarin bêjin piştre qiral demê serî wê dixe yanî qiral di wê demê de dimrê. Dawiyê de cemîsab demê dûvê wê dixe. Cemîsab jî Bê dermanê bêmirî bêmirinî ye. Yanî cemsar di wê demê de nambe ji ber dermanê bêmirinî ye ji Şahmîranê dibe. Yanî herî dawî jî em dikarin bêjin çawa di çêroka Şahmîran de îxanet jî heye. Yanî cemîsab çawa îxanetê li Şahmîranê dike ew jî bêbextiya cemîsab dide xuyakirin. Yanî di dawiyê de Şahmîran dibêje bawerî bi mirov nîne. Fe ser vê esasî demê em vê tiştê şîrove dikin. Yanî çawa bawerî çêbibe, îşte çawa cemîsab îxanetê li Şahmîranê dike. Ji ber vê em em çi bikin em ji nû de vê baweriyê di nav civakê de belav bikin. Yani ev giştik em dikarin bêjin encamên vê çêroknê ku bi me re derketine. Ji nû ve zindîkirina çanda çîrokbêj xwedî wateyekî girîng e da ku em bikaribin hafîzaya civakî biparêzin û zanînên hêja ji bo gihandina azadiya jinê û civakê jî derbixînin, şirove bikin û pêş de bibin. Heger nifşên pîr û ciwanan baldariya xwe bidin vê mijarê, wê çîrok êdî nema bi gotina em vegeriyan kesek tiştek neda me bi dawî bibe. Çîrokbêj û çîroknivîs wê çîrokên xwe bi gotine em vegeriyan û me kevirekî dîn danî ser riya heqîqetê û azadiyê ve girê bidin. Erê, çîrok çû diyar e, rehme li dê û bavê guhdaran.